vê birînê, vê birînê. Xêratî ji bo Kanala Vîn û ji bo Kurdistanê. Çawa gelek spas wala ji bo Kanalê Vîn û xebatkarê Vîn TV. Bi rastî Vîn TV wek çirakê bû li ser hunerê Kurdî, li ser miletê Kurd bi taybet ser mistewa her çar perçeyê Kurdistanê û ez jî gelekî xweş im bi hatina Kurdistanê, bi hatina Vîn TV. Hatina te ya ev care ji bo Kurdistanê çi meram bû? Çawa hatiye Kurdistanê? Bi rastî ez hatim ji bo ku ez berhem berhemê xwe ez li Kurdistanê ez weşînim û ez miletê Kurd Kurdistanê yanî ez bêrim nas bikim Mistefa Xalid bê kî ye û ez di vê alamê re ez xwe bêtir nas bidim nas û ev hatina min bi rastî ji rewşa Kurdistanê jî ez nas bikim bê çawa ye. Berheviyên te yên hunerî çi ne? Bi rastî ana me albomek ez hazir dikim. Albomek heşt stran. Stran nû ne ji helbest û awazê gelek hunermendan e yek jî Muhammed Elî Şakir û awazek min çêkirî û yek hunermend yek di du hunermend Husên Şakir û helbestvan Elî Şêxo ji Kobanê ew jî alîkarî min kir û inşallah ez ê klîpekê jî ez ê bo we diyar bikim û ez ê hazir bikim bira ew jî mufacee be ji bo miletê me ji bo Vîn TV ji bo çi kesê guhdar e. Te wek Vîn TV çawa dîtîn wek Kurdên ku bêjim li Rojava an Rojhelat hewe çawa dît Kurdistan Kurdistan çawa bû ev cara hatina te ji bo Vîn TV çawa bû te Vîn TV çawa mêze kir? Bi rastî Vîn TV me me vîskadî jî gotin Vîn TV bi rastî ji ewliya xwe de taybetî ku heye. Vîn TV yanî ez tişkî gelekî mezin dibînim. Miletê me Rojavayê Kurdistan jî bi rastî tim li vîn dinerin, li vîn temaşe dikin. Û li cem tiştekî gelekî taybet, gelekî xweş e, gelekî taybet e bi rastî. Li ser sozê gewr û bozê delala min, delala min. Gul buhara milî rozê şepala min, şepala min. Li ser sozê gewr û bozê delala min, delala min. Gul buhara milî rozê şepala min, şepala Mustafa Xalid taybetî xwe çawa di Vîn TV de dibînî? Ez bi Vîn TV ez bûm yanî ez mezin bûm bi rastî. Vîn TV Mustafa Xalid çêkir. Vîn TV heşt Mustafa Xalid di Kurdistanê de her çar perçeyê Kurdistanê dibê naskirin bi rastî. Ez gelek ez vê ez ji bîr nakim bi rastî ev tiştek ku vîn ji bo min kir ez gelek spasiya wan dikim û xebatkarê Vîn TV bi rastî. Tiştê diyota diyota te bi ziwayê hatiye xar û hejekerengê dîl xwe zêde kir yanî pir xelkî eciband. Çi tiştê te diyotê nî te hene ji bo? Ana ez ana stranek nû heye to û ez dixwazim ez yani hunermendeke nû yeka dû daxim ya na bi tim zoya zoya çê nabe bi rastî. Ew jî strana min û zoya dengekî baş da. Bes carek de inşallah wecekî nû daxim. Tişkî inşallah mufacaak be ji bo Vîn TV û ji bo Kurdê Kurdistanê her çar perçe Kurdistanê inşallah. Mustafa hatina te li Vîn TV tu ev rûke mêvanê Kurdistanê jî. Tu dê çi bû me diyarî ke wekû bû programê Fox. Stranek nû. Min nehêle bextê te me min nehêle Li şûnwaran li nav derdat min nehêle Min nehêle bextê te me min nehêle Li şûnwaran li nav derdat min nehêle Çawa tê min hêlî tenê nava girî. Piştî evînê çend sala min bigerî. Min nehêle bextê te me min nehêle. Çi peyveka te heye ji bo programê Fox tu çawa dibînî ev program Fox bo nûçeyan dengûbasên hunermenda belav dibe? Bi rastî bernameyê Fox tişkî gelekî raqî ye û miletê me ez bawer im her çar percê Kurdistanê jê razî ne pir xweş e û yanî tiştekî nû ser yanî û yanî defeek xweş dide hunermendê Kurd tiştek xweş ji bo hunermenda û tiştekî raqî bi rastî super. Peyveka te dima heye ev tekil Vîn TV. Ez dibêm spasî bo Evîn TV gelek spasî bo xebatkarê Evîn TV. Gelek spas.